Roj baş. Hevalên hêja temaşevanên mirûmet em ser Arwar TV ne. Hevalên hêja hêvîdarim hûn ê ji Arwar TV re bibin abone. Eger ne abone bin jî ji derdorê xwe re bibin abone. Yê ku abone ne jî derdorê xwe re bêjin ku ew jî bibin abone. Hevalên hêja em ser internetê bêguman weşanê dikin. Carna pirsgirêk çêdibin, carna weşan di cemê de em hewl didin ku carnin çê bikin bi we re. Îro bi taybetî yani ez dixwazim derbarê mijara Baxçelî çi got te bêjim. Hûn dizanin diho Devlet Baxçelî serokê MHP di civîna koma partiya xwe ya Meşlîsê de axaftinekê kir. Me axaftina Devlet Baxçelî jî weşan lêbelê diho êvarê bi tirkî min derbarê axaftina Devlet Baxçelî da hin tişt got weşaneke min çêkir. Yani min nedixwast îro bi taybetî derbarê gotinên Baxçelî da vê weşanê çê bikim lêbelê ji min re hin heval li min geriyan yani hevalê bi taybetî yê Rojavayê Kurdistanê yê Rojhilat gotin heval em mereq dikin gelo Baxçelî çi gotiye te derheqê Baxçelî de axifiye em jî mereq dikin Baxçelî çi gotiye di wê derbarê da ka ji me re tiştekê bêje. Ya min fêm kir ku pir hevalên ku Arwar TV temaşe dikin taybetî hevalê me yê Başûrê Kurdistanê yê Rojava yê Rojhilat Tirkî fêm nakin û hinek Kurdê me yê Bakurcê hene Tirkî baş fêm nakin wan weşana min diho fêm nekirine ji ber vê yekê yani ez dixwazim derbarê gotinên Baxçelî da hin tişta hin bêjin him ji bo wan hevala wê baş be û hem jî hin tişta lê zêde bikin. Hevalên hêja yani Devlet Baxçelî derya her tiştî divê bêzanî bê gotina Recep Tayyip Erdoğan di derbarê Kurdan da derbarê pêvajoyê da tişteke nabêje. Yani ew Recep Tayyip Erdoğan bi hev didanişin carna Devlet Bahçeli ceplê dixe Recep Tayyip Erdoğan rast vedigere carna Recep Tayyip Erdoğan ceplê dixe Devlet Bahçeli rast vedigere yani bi hev didanişin ku çi bêjin mijara rojevê ya Tirkiye biguherin û her wiha derbarê Kurdan da hin tişta bêjin da ku Kurd nêrîna xwe derbarê dewleta Tirk de derbarê AKP de derbarê MHP de biguherin. Lêbelê tiştê wilo dibêjin ku di pratikê da pêk nayînin. Mesela dema merû li gotinê Devlet Bahçelî binê re hûn dizanin Devlet Bahçelî di dawiya 2024 da destê xwe dirêjê dem partiyê kiribû di Meşlîsê de destê wan girtibû û pêvajoyeke êlan kir dest pê kiriye. Pişt re pir gotinê di jî gotin lêbelê heyan daha Devlet Bahçelî çi gotiye di pratikê da pêk nehatiye. Yani hema merû dikarin bêjin tiştekî ku heyan niha gotiye ji sedî heştê wî pêk nehatiye. Heta tiştekê nayê bîra min ku ez bêjim Devlet Bahçelî vê tiştê got pêk hat. Yani çi dibêjin pêk nayê ji ber vê yekê jî gotinên Devlet Bahçelî ku diho di civîna koma xwe ya Meşlîsê de anî ziman tiştên ku yani kesên ku Devlet Bahçelî nas nake kesên ku heya niha Devlet Bahçelî guhdar nekiribin neşopandibin eger axaftina wî ya diho guhdar kiribin fêm kiribin wê belkî çepika jî xistibin yê di malê xwe da bin malê xwe da derê dibin çepika jî mimkün e xistibin. Lêbelê yê ku Devlet Bahçelî nas bike
dizane ku devlet Bahçeli bir rasti tiştê vala da afe. Yani tiştê ku bingeha xwe tune. Ez nebêjim vala lê belê tiştê ku bingeha xwe tune. Mesela di axaftina xwe ya doğa da çi got devlet Bahçeli? Got divê mafê hêviyê ji bo Abdullah Öcalan bê nas kirin. Yani tê zanîn devlet Bahçeli va demekiye navê Abdullah Öcalan nayne ziman. Navêje Abdullah Öcalan, navêje Öcalan divê serokê damezrêndêr. Yani yê ku em bêjin PKK damezrandiye. Divê wateyê da dibêje. Lêvelê duhul di dawya axaftina xwe da devlet Bahçeli got divê mafê hêviyê ji bo Öcalan bê nas kirin. Tişteke din got divê Selahattin Demirtaş vegere mala xwe, vegere hêrîna xwe. û her wiha got divê Ehmed, yani yek Ehmedeke na, behsa pir Ehmeda kir, yani wê behsa Ehmed Türk û Ehmed Özer kir, lê belê di şexsê wan da behsa şaredarên ku ji wezîfê hatine girtin, behsa wan hemya kir. Got divê ew vegerin ser wezîfeya xwe. Yani va sê gotinê xweş tê guhê me devlet Bahçeli doho anî ziman. Lê belê tiştê ku wiha xweş devlet Bahçeli berê jî anî bû ziman. Hema van tişta hemû anî bû ziman. Mesela derbarê Selahattin Demirtaş da jî demeke got divê Selahattin Demirtaş derkeve. Hatta pir kesan hêvî kir ku eynî rojê Selahattin Demirtaş derkeve. Hatta xanima Selahattin Demirtaş çûbû li pêşiya zindanê skinî bû ku Selahattin Demirtaş derket û pêşwazî bike. Lê belê tişteke derneket. Yani gotinê ku devlet Bahçeli tîne ziman tenê weke gotin dimînin, axaftin dimînin. Nakeve pratikê. Yani doho di civînê da devlet Bahçeli di dawya axaftina xwe da van gotinên ku em bêjin li gorî hinekî kesa xweş tê zanîn anî ziman, lê belê di nava axaftina xwe da behsa rojava kir. Dema behsa rojava kir jî ji bo YPG got rêxistina terorîst. Yani di eynî axaftina xwe da behsa Kurda dike divê rêxistina terorîst, em dizanin yani Kurdê me yê rojava pirê wî jî ji YPG hez dikin, terefdarê YPG ne, yani piraniya Kurda jî ji YPG hez dikin. Heta me dikarin bêjin van demê dawî da sedî heştê Kurd derketin kolana ji bo YPG meş û mîtîng û çalekî ji bo destekkirinê çêkirin. Ji bo YPG dema got rêxistina terorîstê watê ew kesê ku di nava YPG da ne kesê ku YPG hez dikin, destek dikin hemû terorîstin. Berê wexta ji bo Mazlûm Ebdî jî yani got terorîst e. Yani di hemû axaftinê xwe da dema behsa Kurda dike pêva girêdayî axaftina terorîst tîne ziman, lê belê doho di dawya axaftina xwe da jî wan sê gotinên ku li gorî hin kesan xweş tê zanîn devlet Bahçeli anî ziman. Hevalên hêja divê em bizanibin li Tirkiye wisa hêsan derbarê PKK de, derbarê Birêz Öcalan de, derbarê çareserkirina pirsgirêka Kurd de gav nayên avêtin. Yani devleta Tirk, devlet Bahçeli çi dibêje bila bêje, Recep Tayyip Erdoğan jî carna tiştê xweş tîne ziman. Yani em dizanin Recep Tayyip Erdoğan çû Amedê li Amedê tiştê pir xweş got. Berê wexta serokkomarên Tirkiyeyê din jî tiştê xweş anîn ziman. Yani kî dibe serokkomarê Tirkiye derbarê pirsgirêka Kurda da hin tiştê xweş tîne ziman. Kî dibe serokwezîr hin tiştê xweş tîne ziman. Lê belê di pratikê de em dibînin ku zêde pêşketin tune. Ez nabêjim qet pêşketin tune. Yani divê em înkar nîzik nebin li Tirkiye va çend salên dawî va taybetî ji 2000 vir ve heya na hin gav havêtine hatine avêtin. Lê belê ev gavên konjonktürel. Yani li gorî konjonktürê gav hatine avêtin.
devlet neçarmaye gav avitiye. Mesela beri vakta hem de zanın Türkiye derbarı Kürdan da gotina Kürt nedanin zaman gotina kartı Kürt danin zaman و هر وها بری ترکیه کردی یک و daha خفین آستنگی جوان چیده بون یک و دهاتن گرتن به سالان ده زندان دا مانجی هنه نهال ترکیه دوی درباری ده هنه که گاو هاتن آویتن لیبلی مرو جوی وان گاوان نکارن بیجن گاوین باشن گاوین پیشکتینه لترکیه پرسکریکا کرد چاره سر بیه و پرسکریکا کرد چاره سر ببن دوی آوای دوی املی میزه نکن و گل و کرتاسی درباره آخافتنا devlet Bahçeli ku doho de koma civina koma xada ani zaman jî divê em nekevin nava hêviya. Yani tu hêviya min bixwe min doho jî diweşanê de bi zimanê Tirkî anî ziman hêviyeke min ji Tirkî jî tu ne hêviyeke min ji van axaftinên ku devlet Bahçeli anî ziman jî tu ne. Hatta min got ez hêvîdarim ku ev axaftinê ku niha ez dikim ez tiştê ku derbarê Bahçelî da dibêjim rast dernekevin eger sivê Selahattin Demirtaş yani îro Selahattin Demirtaş eğer derkeve em dizanin mafê hêviyê ji bo Öcalan wisa hêsan nîne nava rojekî da çê nabe lêbelê Selahattin Demirtaş nava rojekî da nava nîv saetê da jî dikare bêberdan û her wiha şaredarên ku ji wezîfê hatine girtin ew jî di nava nîv saetê da AKP û MHP dikare biryarê bigire wan vegerîne ser wezîfeya wan. Ji ber vê yekê doho min gotibû ez hêvîdarim van gotinên min ez ê ji van gotinê xwe poşman bibim û sibê Selahattin Demirtaş derkeve şaredar biçin ser wezîfeya xwe ez ê weşaneke çê bikim ez bêjim hevalên hêja qisîrê lêze nekin min doho derbarê Bahçelî da hin tiş got derbarê axaftina wî da got lêberê gotinê min pir zêde cihê xwe da nebû. îro mesela niha li Avrupayê saetê nîzikê heştê êvarê hê tişteke tune ne derbarê Selahattin Demirtaş da tişteke heye ne derbarê şaredarên ku ji wezîfê hatine girtin de tişteke heye. Zaten doho dema devlet Bahçeli axifî şûn de ser ekranên Arwar TV belkî we temaşe jî kiribe me axaftina Tuncer Bakırhan jî weşan. Tuncer Bakırhan jî heman tiştê ku ez niha dînim ziman derbarê axaftina devlet Bahçeli da got. Yani devlet Bahçeli bixwe şirîgê hikûmetê ye. Ew AKP bi hevra li ser desthilatdariyê ne. Şirîgê desthilatdariyê ye. Devlet Bahçeli van tişta ji kî re dibêje? Yani devlet Bahçeli dibêje divê ji bo Öcalan mafê hêviyê bênas kirin. Divê Selahattin Demirtaş vegere hêlîna xwe, mala xwe, divê Ahmed vegerin ser karê xwe. Divê me rû jê bipirsin. Devlet Bahçeli. Tu ji kî re van tişta dibêjî? Yani kî were Selahattin Demirtaş berde? Kî ji bo Öcalan mafê hêviyê nas bike? Kî şaredarên ku ji wezîfê hatine girtin vegerîne ser wezîfeya wan. Destê we desthilatdariyê da ye. Tu Erdogan hûn biryarê didin. Yani em nebêjin AKP û MHP yani parlamenterên AKP, parlamenterên MHP yan jî wezîrên AKP, wezîrên MHP em dizanin. Yani li Tirkiye diktatör sistemeke diktatöryal heye. Di nava partiya da jî sistemeke diktatöryal heye. Tişteke Erdogan bêje ji aliyê hemû parlamenterên AKP ve ji hemû ji aliyê hemû rayedarên AKP ve tê qebûl kirin. Tişteke devlet Bahçeli bêje weke ayeteke Qur'anê ji aliyê rayedarên ji aliyê endamên MHP ve tê qebûl kirin. Ji ber vê yekê jî bi navê desthilatdariyê eğer tişteke divê bêkirin ew jî divê Bahçeli û Erdogan vê tiştê bikin. Bahçeli van tişta dibêje ji kî re dibêje? Yani muhatap kî ye? Gelo ji Dem Partî re dibêje ka Dem Partî biçin Selahattin berdim. Ji Dem Partî re dibêje ka biçin ew şaredarî ku ji wezîfê hatine girtin
vegerinin ser wezîfe xwe. Ji Kurdan re dibêje ka mafê hêviyê ji Öcalan re nas bikin. Merû divê bêjin Baxşelî van tiştan divê tu bikî, tu Erdogan, tu hevalê xwe Erdogan hûn ê van tişta bikin. Va ji saleke derbastir bû, van nîzîkê 15 mehe te pêvajoyeke dest pê kiriye, ki em jê re dibêjin pêvajoya Baxşelî, madem ki tevê pêvajoyê dest pê kir, Abdullah Öcalan jî destekê da vê pêvajoya te, PKK jî destekê da vê pêvajoya te, li gorî wî PKK gav jî avê, PKK xwe fesih kir, grûveke PKK sîlaha jî danî, PKK hêzên xwe ji Bakurê Kurdistanê kişand, ji çiyayê Metina û Zapê jî kişand, yani ji Tirkiye, ji axa Tirkiye fermî ji Bakurê Kurdistanê jî PKK derket dûr ket, tu çima gava navê jî çima gav nayêne avê te? Lêbelê yani weke serî da jî min got, Baxçelî û Erdogan bi hev didanişin, carna yek rast dibêje yê din çep vedigere, yek çep dibêje yê din rast vedigere, gotinên Devlet Bahçeli ku do anî ziman jî di vê çarçeveyê da divê em bigirin dest. Hevalê nêca min got ya Tirkiye bi dîktatoryal bi sîstemeke dîktatoryal bi rêve tê anîn. Mesela em li Venezuela'yê binêrin, hûn dizanin Amerîka çû Maduro weke serokê Venezuela'yê ji mala wî girt birçû kir hefsê niha di zindanê da ye. Maduro li Amerîka di zindanê da ye. Çima Amerîka çû Maduro girt birçû niha Maduro di zindanê da ye? Amerîka propagandeke wilo kir ku Maduro li Venezuela'yê sîstemeke dîktatoryal daye rûniştin dimeşe. Yani Chavez wê sîstemê çêkiribû û piştî mirina Chavez şûn de jî Maduro bû serokê Venezuela'yê heman sîstemê dimeşîne. Tê gotin ku Maduro hemû kesê ku li dij îxtidara wî bûn, kesê ku di muxalefetê da bûn, serokên partiyên muxalefetê û rayedarê wî girtibû, avitibû hefsê. Mesela îro nûçeyeke di radyoya Fransî de min guhdar kir, yani derbarê girtiyên siyasî yê Venezuela'yê da dema tê axaftin, ki van roja di parlamentoya Venezuela'yê da kanûneke efyê derdikeve ez bawer dikim ji bo girtiyên siyasî û hejmara wan çi qase, yani qasê ku tê gotin derdorê 65 kesî ye. Ha hineke kes carna behsa 1000 kesî dikin. Em bêjin bira 1000 kes be. 1007 kesên siyasî niha li Venezuela'yê di hefsê da bin. Ji bo Maduro tê gotin Maduro dîktator bû, sîstemeke dîktatoryal çixwe çêkiribû di meşan. Lêbelê ji bo Tirkiye jî tê gotin ku Tirkiye welateke ber bi demokrasiyê ve diçe, welateke demokrat e. Li Tirkiye çi qas insanên siyasî, girtiyên siyasî hene hûn dizanin? Yani bi hezaran, belkî ji 10,000 zêdetir girtiyên siyasî niha di zindanên Tirkiye da ye. Êka em bipirsin, gelo Tirkiye bi sîstemeke dîktatoryal bi rêve tê anîn yan Venezuela? Yani li gorî min her du welat jî bi sîstemeke dîktatoryal bi rêve tên anîn. Tirkiye jî welateke bi dîktatorî tê meşandin, Venezuela jî bi sîstemeke dîktatoryal dihate meşandin. Yani Chavez, piştî Chavez jî Maduro sîstemeke dîktatoryal dimeşandin. Hê jî li Venezuela'yê ew sîstem xirab nebiye. Hê demokrasî li Venezuela'yê nehatiye rûniştin. Yani Amerîka Maduro girt birçû niha hefsê da ye. Lêbelê nayê wate Amerîka wê demokrasiyê bibe Venezuela'yê. Kes demokrasiyê divê ji Amerîka hêvî neke. Amerîka ji bo berjewendiyê xwe navê Maduro weke dîktatoreke derxist pêş û kir sebeb ku Maduro ji wezîfê bigire, bibe bike hefsê û şûna Maduro jî cîgira Maduro kir serokê Venezuela'yê, ew ji her ro
به دونالد ترامپ را داخل و گوری تعلیمات دونالد ترامپ ونزوئلا بره بندله نه همان تشتی مادم که امریکا دبیجه گوت ونزوئلا به سیستم که دیکتاتوریال بره و دهات آنیج برویه که مادورو گرد چوناوی دوی سیستم که دموکراتیک چیوه و ایکا دوی همجه امریکا را بیجن هوال بنده تا یه اندام ناتوی ترکیه چوایه yani madem ki ji bo nizikê 600-700 girtiyên siyasî tu divê jî Maduro sistemeke dîktatoryal çêkiribû di meşan ka li Tirkiye binêre hezaran ji 10,000 zêdetir girtiyên siyasî hene tu çima ji bo Erdoğan avî jî sistemeke dîktatoryal dimeşîne yani durutiyeke mezin mixabin di nava sistemên cîhanê de heye yani Kurd û Kurtasiyê hevalên hêja pir zêde jî hêviyê xwe divê em bi axaftinên baxçelî neynin yani Erdoğan serokê komarê ye Erdoğan carna hin tişta dema dibêje pratikê de jî pêk tê hemû tişta na yani bi taybetî tiştê ku derbarê pirsgirêka Kurdan da dibêje zêde pêk nayê lêbelê weke serokê komarê dema hin tişta dibêje neçare ku pratikê de jî pêk bîne lêbelê Devlet Bahçeli ne ûloye Devlet Bahçeli yani tiştê dibêje pratikê de pêk tê nayê xemawînîne adeta weke serokê partiyeke muxalefetê de axife yani yê ku nas nake dema axaftinê wî guhdar dike dibêje herhalde MHP partiyeke muxalefetê ye partiyeke çepgirê muxalefetê ye yani wilo difikire halbuki Devlet Bahçeli bixwe hevalbendê desthilatdariyê ye yani Devlet Bahçeli bi axaftinê xwe ku niha dike û di pratikê de jî dema tişteke nayê avêtin Devlet Bahçeli zaten li gel Kurda pir zêde qîmeta xwe tune lêbelê li gel Tirka jî qîmeta xewenda dike yani qasê ku ez dizanim ew tiştê ku Devlet Bahçeli diho di civîna koma xwe da meşbîsê de gotibû di nava MHP bi xwe de jî rihetsîziya çêkiribû yani adeta di nava MHP de gotine çima Devlet Bahçeli van tişta dibêje yani hineka gotiye çima Devlet Bahçeli dibêje mafê hêviyê dibêje bo Öcalan bê naskirin Selahattin Demirtaş derkeve û Ahmet yan jî şaredarê ku ji wezîfê hatine girtin vegerin ser wezîfeyê xwe hinek ji bo wî rihetiz bûne hinek jî bi rastî çawa ku ez dibêjim wilo rihetiz bûne yani gotine çima Devlet Bahçeli weke serokê partiya me tiştên ku di pratikê de pêk nayê dibêje yani di nava MHP bi xwe de jî derbarê axaftina Devlet Bahçeli da rihetsizî çêbûne em binêrin yani min doğu gotibû sibê er Selahattin Demirtaş derkeve û şaredar vegerin ser wezîfa xwe ez ê weşaneke çê bikim bêjim derbarê axaftina Devlet Bahçeli da ez şaş fikirî bûm bi şaş nirxan lêbelê heya niha tişteke çê nebiye ez dîsa rojeke middet didim Devlet Bahçeli mesela sibê êvarê jî dîsa ez ê weşanê çê bikim eger heya sibê êvarê yani îro çarşemye sibê pêşemye heya roja pêşemyê êvarê eger Selahattin Demirtaş hatibe berdan eger şaredarê ku ji wezîfê hatine girtin vegeriyabin ser wezîfeya xwe ez ê sibê êvarê van saeta da dîsa weşanê çê bikim ez ê bêjim derbarê axaftina Devlet Bahçeli da ez şaş fikirî bûm min şaş nirxan lêbelê di rojê pêş me da di nava mehekî da du mehê pêşiya me da hin guhertin çêbûm ew tiştekî din ama yekê weke Devlet Bahçeli dema gotineke kir weke müşterekê desthilatdariyê ew tişî di nava nîv saetê de dikare pêk were divê pêk were yani Selahattin Demirtaş dikare nava nîv saetê de berdin dikarin şaredara nava nîv saetê de biryareke derbixin bêjin şaredar vegerin ser wezîfeyên xwe evalê hêja îro taybetî
yani mesری را جی گوت یا هن هوال لمگریان تایبەتی گوتن هوال درباره دولت باخچلی دا هن تش گوته بو او چه بون باش فهم نکرد جوان هوال را دویجم هوال هجا ev bun devlet باخچلی بام تشتا گوته بو لیبلی هیویا خو به گوتنین devlet باخچلی و گری ندین ji gotinên devlet Bahçeli tiş der nakeve. Yani hûn dizanin di meclisê de jî komîsyoneke çêbibû wî komîsyonê jî kar kir yani nîzikê hema şeş meha zêdetir kar kir û heya dawiya meha adarê jî ez bawer dikim hê midet dane da ku rapora komîsyonê derbikeve lêbelê hê jî rapor derneketiye û ji bo ku ew rapor derbikeve her partiyên siyasî jî raporeke amade kiribûn û bi taybetî rapora partiya Devlet Bahçeli ya MHP de jî navê pirsgirêka Kurd nehatiye ziman. Navê gelê Kurd nehatiye ziman. Yani divê em bizanibin ku di nava partiyên siyasî yê Tirkiyeyê partiya ku derbarê çareserkirina pirsgirêka Kurd de herî xirab difikire MHP ye. Li gotinê süslî pûslî, li gotinê ku xweş tê guhê me ku ji devê Devlet Bahçelî derdikeve divê em guhdar nekin, baweriya xwe pê girê nedin. Em dizanin yani ji vir yani va mehekiye derbarê Rojava da em diaxifin. Em dizanin ku şerê ku li hember Şeyx Maxsûd û Eşrefiyê li Helebê hate meşandin bi alîkariya dewleta Tirk meşiya tang û topên dewleta Tirk wêderê hatin bikaranîn. Heta li gorî hin kesên ku wê demê Eşrefiye û Şeyx Maxsûd da bûn nava wan leşkeran da leşkerê ku êrişê gel kiribûn di nava wan da pir kesan ji Tirkî da axifîn. Li Tirkiye jî zilgitê heta serkeftinê hate avêtin. Sloganên serkeftinê hatin avêtin ji aliyê bi taybetî kesên nêzîkê MHP û AKP ve yani ew şerê ku li dij Kurda hate meşandin adeta weke şerê ku dewleta Tirk meşandiye û dewleta Tirk serketiye û hevwiha tiştê ku niha li Rojava diqewîmin de jî dewleta Tirk ji xwe re weke xaleke serkeftinê dibîne. Dema mirov van tişta hemû digire berçav divê em bizanibin ku MHP derbarê çareserkirina pirsgirêka Kurd de gavên ku li gorî krîterên rastiyê, li gorî krîterên heqîqetiyê bê avêtin nabêje. Yani ji MHP, ji Devlet Bahçelî ez bi xwe tişteke hêvî nakim û ez ji we re jî pêşniyar dikim ku tişteke jê hêvî nekin. Hevalên hêja ez gihîştim dawiya weşanê em ê sibê jî weşanê çêbikin. Yani nizanim saet çido ve lêbelê ez ê hewl bidim ku hema her roj êdî ji vir şûn de ber bi êvarê weşaneke Kurd pejî derbarê Rojevê de bi we re binirxînin. Hêvîdarim hûn ê me bişopînin. Heya weşaneke din bimînin xweşiyê de. Silav ve hürmet.